هونەرمەندی لاو دڵکەش حازم گۆرانیەک بە ناوی حەلیمە بە شوێی دوێت کلیپ دەکا و هونەرمەند ئەکرەم بیبۆ خەتاری کاری دەرهێنانی بۆ دەکا و بەشێکی گوندە دێرین و مێژووی و جلوبەرگی ڕەسەنی کوردانی ئێزیدی لەم بەرهەمەدا بەکارهێنراون. گۆرانیەکە لە هۆنراوە و ئاوازی سەعید پۆسمانە. مژووری دروستکردنا کلیپەکەنا ئەسترانە حلیمە کو دێبشەوێ دوێت ئێتە گوتن و کارێک کلیپکردناوێ لە عێژ و گوندێن کەبندە ئێتە کردن ji bo ku filgilor û dîrokneyê ji bîrkirin û herosa tîpeke milî birolê ekterî û nimayişa cilûberg û dawetên Kurdî radibin. Hunermend wesa behsê vê stranê diket. Ev strana cudayek belkî têda hebe ji ber ku ev strana bo yekemîn car ez duêt egê çê dikim. Duêt li gel min û kak Cihadî. Dîsan bi mêvandariya kak Şêx Berkat Ebûdûmo bil gotina lawkekê. Risala me jî ji vê klîpî da wekû hemû klîpê dî ku me rîsalek têda hebûa. Vê klîpî jî me rîsalek têda heye ekem berê xwe bidînê divan wextê hatî de ku pêşkeftina sosyal medya û dûrbûna gencên me û cîlê me vê gavê ji dûrbûna keltor û bîrûbawerê xwe me ev vê rîsalê de em dê gehînîn înşallah gel hûn çend pêş bikevin hûn çend ji keltorê xwe dûr bikevin her eslê we ji vî keltoriya û her ji vî keltorî we dest pê kiriye. Hunermend Ekrem Bîbo xetarî derhênana vê stranê dike tosa behsê merem ji hilbijartina cih û cilûbergan diket. Pêşê de cihê me jê girtî ji ber ku stran kurdewarî bitin. Filklorê şîngalê ji nahiya cilkava me teqrîban çar eşîra me jê girtî. Ke grupê beynay me peyam têda digihand wekî stranê da dibêjtin behsa çar eşîra diketin. Mêzerkêt welatiya, şalkêt ciwana û her rosa çend eşîrê dî me bi cilûbergê wan tê ra diyar kirin. Ev strana peyv û awazên hunermend Seîd Osmanin û têda cilûberg û keltorê çendîn hoz û deverên eziyet ête diyarkirin ku li gel wataya stranê diguncin. Şirwaxedir Kurdsat News Duhok.